Bismillahirrahmanirrahim. Yetimler Vakfı İsalcı medes kampanya kir. Malum ve vasale buhorici ev kampanya me devam dikir. Me aynı bir şekli sevi yetim muhtacı xwe me hajwadıma melvadireni İsalcı binave Montek Botek me kampanya darxist. Ev kampanya me çi yeçte deheye. Em yetimu seviye xwe em digerin tespit dikin. Yetimu seviye xwe goravi xêrxwaz û iş adamiyê me li digerin alîkarî me dikin. Em jî navbeyna wa de dibin wek köprüyek. Bi vî miqamî em jî yetimê xwe dibînin diçin va mont û botê we em teslîmê wa dikin. An jî em dînin temsilcilika xwe em bi vî miqamî keyfa yetim û seviyê xwe xweş dikin. Dîsa jî em dibêjin bi vî miqamî en azından xêrxwaz û iş adamiyê me bigerin alîkariyê me bikin. Em jê zevtir bigîjin va yetim û seviya me çêtir bikarbin alîkariyê wa bikin keyfa wa xweştir bikin. Bi vî miqamî bi vasıta ve jî en azından iş adamı xêrxwazê me alîkariyê me bike inşallah em jî keyfa yetim û seviya xweştir bikin. Belê îsal unzanın salı avad 3-4 sal em vî işî berdevam dikin. Vega Montek Botek kampanya 105 lirayê bi hayî ew qasê gora wê hem Montek bi miqam işte pêlav solek em didin yetim û seviyê xwe. Sala di nêzîkî 35 yetimê me hebûn. Îsal nêzîka 40-45 yetimê me em inşallah cilûberg û pêlavê wan bidin wan. Gel.